Dema xwe ji me re veqetand. Îro daxuyaneke girîng hate dayîn ji alî TUHAYDERê ve li gelek navendan e. Li Amedê me ev daxuyanî nûçe we parve kir. Armanca vê çalakiyê hûn dikarin ji me re rave bikin bînin ziman. Armanca vî çalakiyê keske ku li girtîgehê ketin greva birçîbûnê daxwazî ji malbatê wan hat. Gotin kî gedê me di grevê birçîbûnê de ne ji bo tecrîtê. Em jî hetanî tecrîd nê şikandinê gedê me ji grevê birçîbûnê dernakevin. Ji bo îna wî em jî dixwazin kî li dernegê pêşenga dernegê de em jî Nobet bigirin hetanî ku tecrîd bê şikandin û wîça tecrîd bê şikandinê gedê me ji grevê birçîbûnê derkevin. Me jî gor daxweza malbata qebûl kir û li vê derê li Adanayê, li Mersînê, li Amedê li dernegê me de nobeta tecrîdê hatî girtinê ji bo kî tecrîd bê şikandin hetanî tecrîd nê şikandinê ev çalakî dest pê bike. Em wekî dinê jî em bêjin ku ciyê ku dernekê me ye ku hîn heta ana natine vekirê jî sebebê wî hîn daxwaz ji malbat vê derê nadî li kê derê kîja dernega me çi daxwazê gel hebe malbata hebe em ê jî wiya bikin em bêjin çaleke dibikî nobet bijî dibikî wekî dinê bijî lê belê lê kî wîça malbat daxwazê wan çi be. Gora wî jî dernegê me jî ew bi ew bi daxwazê wan bînin cî. Belê. Hevala min li her derê ev dernekê we hene? Li hemû bajaran hene ev dernekê we? Li şeş bajara ana dernegê me heye. Şest. Lê belê Cihê ku dernegê me jî tune jî temsîlciyê me hene. Temsîlcikê me hene em gora wî em ê daxwazê gel bi cî bînin. Anha di halê hazir de li sê navendên destpêkirî ne wisa li Mêrsîn, Edenê û li Amedê. Ew ê çawa bimeşe, çawa rêve biçe çalakî? Çalakî malbat werin saet 11 ser sibê de malbat rûnî dikin hetanî pêncê êvarê rûnî dikin bi rûniştinê dewam bike. Her ji sê rojan bi dorvegerî tê gotin? Ya sê roja vana qurûm gotine. Ê malbata nine malbat herro tên rûnî dikin ser sibê saet 11 hetanî pênc êvar lê qurûm nav xwe de yanî şiklê nobet kirine em ê ji her carî temsîlcivê wan wîça tên nav rêveberê xwe de her yekê sê ro digire ew ê qurûmayî. Ê malbata nine malbat herro tê. Belê. Ê baş e ji bo ev daxwaza malbatan û a girtiyan di zûtirîn demê de bi cih were ji bo rabûna tecrîdê li ser Rêber Ocalan û girtiyan banga we çi ye ji bo malbatan? Yan ji bo kî em tecrûbeyê ku mesela demê pêş de berê jî çalakiyê grevê birçîbûnê dest pê kiribû Lê belê cenaze ji girtîgeha derketin. Em naxwazin cenaze ji girtîgeha derkeve. Ji bo navî em dixwazin kî bira berpirsyar hikûmet gav bavêje bira ev tecrîd bê şikandin ji xwe bê hiqûqî yê gore hiqûqa Tirkiyeyê jî tecrîd nayê qebûlkirin di hiqûqê wan de tecrîd tune ye lê belê Didomînin tecrîdê ev em dibêjin kî bira ev tecrîd bê şikandinê bira girtîgeh ji grevê birçîbûnê derkeve bira dayik rehsiz nebe malbat rehsiz nebe bira gava ku tê îşte Bira daxwazê girtiya bê cî. Baş e. Gelek spas dikim heval Emîne Kaya, Seroka me Tuat Fed. Dem baş ji we re. Em em spas dikin ji bo kî hûn bûn dengê malbatê girtiya. Serçava. Dem baş, xebat xweş. Dem baş. Girtiya Azadiyê Necla Atak jî ji girtîgehê peyam şand got divê gelê me xwedî li çalakiya greva birçîbûnê derkeve. Çalakiya bi dem û bi dorveger ya girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê îro di roja heştan de dewam dike. Çalakî bi armanca piştevaniya pêngava cîhanî ji Abdullah Ocalan re azadî, pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî tê kirin. 27 Mijdarê dest pê kiribû wê heta 15 Sibata 2024 an li zindanan berdewam bike. Li Girtîgeha Tîpa F a hejmar yek ya Kandira Kocaelî jî çalakî li dar e. Yek ji girtiyên di çalakiyê de Necla Atak e. Banga xwedîderketina çalakiyê kir. Got divê çalakiya greva birçîbûnê ya hatiye destpêkirin bi ruhê berxwedana gel re bibe yek. Divê malbat û gelê me xwedî li çalakiyên greva birçîbûnê derkevin. Necla Atak got hewl didin bi cezakirinan ji têkoşîna me ya mafdar bi me paş ve gav bidin avêtin lê şaş in em dest ji fikr û ramanên xwe bernadin. Li Helebê ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan meş hat lidarxistin. Meşa li Helebê bi pêşengiya Meclîsa Jinan ya Meclîsa Malbatên Şehîdan a Helebê ji bo şermezarkirina tecrîda li ser Rêber Ocalan û destekirina pêngava cîhanî ya ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî pêk hat. Şêniyên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî tevlî bûn. Girseya li pêşiya salona Heştê Adarê ya li taxa Şêx Meqsûd kom bû, heta bi qada şehîdan meşiya û mîtîng li dar xist. Piştî rêzgirtinê endama Meclîsa Malbatên Şehîdan Rûşîn Mûsa axivî. Got ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Ocalan divê têkoşîn were mezinkirin. Piştre endama Rêveberiya Meclîsa Jinan a Meclîsa Malbatên Şehîdan Delal Ehmed got em soz didin ku li ser şopa şehîdan têkoşînê mezin bikin û heta azadiya fîzîkî ya Rêber Ocalan misoger bibe Em ê têkoşîna xwe bidomînin. Em ê bi têkoşîna xwe Sûriye demokratîk a pirrengî ava bikin. Cejna Vejînê li gelek navendên li Ewropa hate pîrozkirin. Li Awustralya bajarê Lînzê salvegera 45em ya damezrandina PKK hate pîrozkirin. Li Almanya bajarê Darmstadt û Dortmundê jî salvegera 45emîn ya damezrandina PKK Bi şahiyekê hate pîrozkirin Kurdistaniyên li Dortmundê li Navenda Civaka Kurd Demokratîk DKTM kom bûn û cejna vejînê bi coşekê pîroz kirin. Piştî axaftinan Koroya Zarokan û Hunermendên Kurd stran gotin, gel jî govend girêda. Li Darmstadtê jî bi bêşengiya Meclîsa Demokratîk DTK û TJK pîrozbahî pêk hat. Piştî rêzgirtinê sînevizyona li ser dîroka têkoşîn û salên damezrandina PKK hate temaşekirin. Piştre axaftin hatin kirin û hunermendên Kurd stran gotin, gel govend girêda. Û dev ji polîtîkayên krîmînalîzekirina gelê Kurd berdin. Rêveberên KCC yê Londonê li dijî polîtîkayên krîmînalîzekirina gelê Kurd doz li polîsên Îngilîz vekirin. Yekitiya Hêzê ya Demokratîk jî li dijî êrîşên polîsan çalakî li dar xist. 25 Mijdarê li 26 Mijdarê li Navenda Civaka Kurd ya Londonê xwest bi şahiyekê Cejna Vejînê pîroz bike. Beriya şahiyê polîsên Îngilîz û tîmên taybet ên girêdayî Wezareta Karê Hundir xwestin bi ser Navenda Civaka Kurd ya Londonê de bigirin lê rastî berxwedana Kurdan hatin. Di encama êrîşa polîsan de sê Kurd bi awayekî sivik birîndar bûbûn. Polîsên Îngilîz neçar man paşde vekişin. Parêzerên KCC jî giliyê polîsan kirin. Rêvebera Navenda Civaka Kurd a Londonê Turkan Budak derbarê mijarê de got, Em ê mafê xwe yên rewa û qanûnî bi kar bînin. Nikarin Kurdan û saziyên Kurdan krîmînalîze bikin, tu mafê wan jî nîne. Êdî sebra Kurdan jî nemaye. Komeleyên Kurd, Elewî, çep, sosyalîst û herêmî yên li Londonê jî Li qada Wood Green daxuyaniyek hevpar dan û êrîşa polîsan şermezar kirin. Gotin dev ji krîmînalîzekirina gelê Kurd berdin. Kurd û saziyên wan li Rojhilata Navîn û cîhanê li dijî pêkhateyên paşverû yên faşîst û hov ji bo rûmeta mirovahiyê têkoşînê dikin. Divê demildest ji gelê Kurd lêborîn bê xwestin. Yekem rojtinên sê rojnamegerên girtî pênc û heftê kanûnê û çardê kanûnê pêk tên. Ji bo rojnameger Dîcle Miftuoğlu, Abdurrahman Gök û Sedat Yilmaz yên li navendan daxuyanî hatin dayîn. Danişînên dozên Hevseroka Komeleya Rojnamegeran ya Dîcle Firat, DFG, û Edîtora Ajansa Mezopotamya, MEA, Dîcle Miftuoğlu û edîtorên MEAyê Abdurrahman Gök û Sedat Yilmaz dest pê dikin. Duyemîn danişîna Abdurrahman Gök wê sibe pêncî Kanûnê ya Dîcle Miftuoğlu jî. Heftê Kanûnê li pêncemîn Dadgeha Giran ya Amedê û ya Sedat Yilmaz jî wê 14 Kanûnê li çaremîn Dadgeha Cezayê Giran ya Amedê pêk bê. DFG, Komeleya Rojnamegerên Jina Mezopotamya û DÎSK Basinîş têkildarî dozên rojnamevanan serê vê sibehê li Amed, Enqere û Stenbolê daxuyaniyên hevpar dan. Daxuyaniya li Enqerê li pêşiya Kampusa Girtîgeha Sîncanê hat dayîn. Rojnameger ji bo hempîşeyên xwe yên ji ber karê rojnamevaniyê bi awayekî bêhiqûqî hatine girtin banga piştevaniyê kirin. Rojnamevan Huseyîn Aykol di daxuyaniyê de axivî got, Di nava salekê de 35 rojnamevan hatin girtin. Ya ku em dikin tenê rojnamegerî ye. Hevalên me bi mehan di hundir de dimînin. Em dixwazin ku hevalên me di danişîna ewil de bêne berdan. Başka kılıflar giydirmeye hiç gerek yok. Herkes biliyor aslında ama mümkün olduğunca bu başkalarının yapmadığı, yapamadığı haberleri bizim yapmamızı engellemeye çalışıyorlar. Biz Û HDP dê biryarên xwe yên pêvajoya hilbijartinê îro eşkere bike. Berdevka HDP'ê Ayşegül Doğan wê biryarên têkildarî pêvajoya hilbijartinê ku di civîna Lijneya Rêveberiya Navendî a doh pêk hat de wergirtine bi civîneke çapemeniyê eşkere bike. Li gor Buroya Çapemeniya HDP'ê Lijneya Rêveberiya Navendî ya Partiya Wekhevî û Demokrasiya Gelan HDP li Navenda Giştî ya HDP'ê doh serê sibê dest pê kiribû û hilbijartinên herêmî û gelek rojevên girîng hatibûn nîqaşkirin di civînê de hilbijartinên herêmî ji rojevê Rojavayê Tirkiyê namzetan derxînin an na û biryara guhertina kurtenavê partiyê ya li ser neqebûlkirina Dadgeha Bilind hate wergirtin. Dîsa hate rojevê her wiha di pêvajoya hilbijartinê de çawa tev bigerin ji aliyê berdevka partiyê Ayşegül Dogan ve wê bêne ragihandin. Buroya Çapemeniya HDP'ê ragihand ku Dogan wê wê îro saet dor yazdan li navenda giştî ya HDP'ê bi civîna çapemeniyê biryarên hatine wergirtin ragihîne. Partiya HDP ya Wêranşarê jî yekemîn kongreya xwe ya asayî pêk anî. Piştî destnîşankirina dîwanê û rêzgirtinê parlamenterê HDP'ê Ömer Öcalan Axivî bal kişand ser gerîla Yêja Starê Menfiyat Elçîçek ango Axîn Seydo ku piştî pênc salan ceza cenazeyê wê di qutiyeke kartonî de radestî malbata wê kirin. Öcalan got, Salek berê jî cenazeyê zarokê apê Elî Riza Arslan, Hakan Aslan di qutiyekê de radestî wî hatibû kirin. Dayika Halîse Aksoy ku niha li girtîgehê jî cenazeyê zarokê xwe Egît Îpek di qutiyekê de bi kargoyê girtibû. Ev rûdana rast a dewletê ye. Ev rûdêna rast a dewletê ye. Rastiya çîroka gelê me jî ev e. Ömer Öcalan got, Dibe ku dijminatî û şer hebe lê di şer de pêwîstî bi ehlaq û wijdan heye. Mafê her kesî heye ku cenazeyên xwe li gorî baweriyên xwe veşêrin. Mixabin nêzîkatiya dewletê ya li hemberî Kurdan ev e. Ev zilm e û divê em wekî gel, şêx, mele, parêzer, aktîvîstên mafan li dijî vê zilmê dengê xwe bilind bikin. Ömer Öcalan got heta gelê me bigihêje mafên xwe em ê jî têkoşîna xwe bidomînin. Têkoşîna me têkoşîneke rewa ye. Li ser erdnîgariya Kurdistanê em ê bijîn. Çareserî di aştiyeke bi rûmet de ye. Ev çareserî jî li girava Îmralî ye. Rêber Abdullah Öcalan di bin tecrîda giran de tê girtin. Ev jî zilm e. Yên çareseriyê dixwazin divê biçin girava Îmraliyê. Zilma bi tecrîdê ji holê rakin, mercên Rêber Öcalan baş bikin. Piştî axaftinan raporên karên salane û darayî hatin xwendin, piştre jî Gulsum Öcalan, Daha Deviren û Îbrahîm Öztürk wekî hevserokên HDP'a Wêranşarê hatin hilbijartin. Şandeya Jinên HDP'ê bi jinên endamên Partiya Komünîst re civiyan. Şandeya Jinên HDP doh bi jinên endamên Partiya Komünîst a Kurdistanê re hatin gel hev. Piştî hevdîtinê jinan daxuyanî da, gotin serdana me di çarçova kampanyaya li dijî tundiya li ser jinê hate pêkanîn. Hat gotin ku tundiya li ser jinê li cîhanê bi berfirehî tê meşandin. Ji bo ji holê rakirina vê tundiyê divê têkoşîneke çawa bê kirin. Jinan diyar kir ku wan behsa pirsgirêkên her du parçeyên Kurdistanê jî kiriye û gotin em ê hewl bidin di pêşerojê de bi hev re kar bikin û em bigihêjin azadiya jinê û avakirina yekitiyên jinan li her çar parçeyên Kurdistanê. Zeynep Celaliyan rûbirûyê zextên poşmaniyê tê. Tevna Mafê Mirovan a Rojhilatê Kurdistanê bi daxuyaniyekê eşkere kir ku rayedarên Îranê di hefteyên borî de girtiya siyasî ya Kurd Zeynep Celaliyan bi awayekî kelemçekirî lêpirsîn kirine. Hat gotin ku Zeynep Celaliyan bi awayekî kelepçekirî birine lêpirsînê û ji bo hevdîtinê bi malbata xwe re bike li ser ferzkirina ku poşmaniya xwe bîne ziman wê wî bike. Tevna Mafê Mirovan got Zeynep Celaliyan ferzkirina poşmaniyê red kiriye, rayedarê Îranê jî gotine heta ku tu poşmaniyê qebûl nekî tu ji hemû mafên bingehên û xizmeta tenduristiyê tu yê bêpar bimînî. Jina Kurd Zeynep Celaliyan 26 ê Sibata 2008 an li Maku hatibû girtin bi cezayê girtîgehê yê heta hetayê hatiye cezakirin. Celaliyan du sal û heşt meh in ji hemû mafên xwe bêpar hatiye hiştin li girtîgeha navenda Yezde tê girtin. Gelek pirsgirêkên wê yên tenduristiyê wekî xerabûna dîtinê, astim, gurçik, sîstema hezim nekirinê hene. Rayedarên Îranê destûrê nadin ku Zeynep Celaliyan ji xizmeta tenduristiyê sûde bigire, tedawî bibe û bi parêzer û malbata xwe re hevdîtinê bike. Li Qoser û Kerboranê operasyonên qirkirina siyasî operasyonên qirkirina siyasî yên li ser Kurdan bê navber dewam dikin. Li navçeya Mêrdîn Qoserê polîsên Tirk li taxa Firatê avêtin ser mala Sedat Kurşun ji sedema ku nermal bû ew niha destgîrkirin tîmên taybet ên Tirk şeşê Sibata 2018 de bi ser mala rojnamevan Çetîn Kurşun û kekê wî Sedat Kurşun ve girtibûn. Du bira 14 rojan li Midûriyeta Polîsan a Qoserê hatibûn girtin, zext, zora fîzîkî û îşkenceya derûnî li wan hat kirin. Bi bahaneya endamtiya rêxistinê û propagandaya rêxistinê doz li wan hat vekirin lê hatibûn berdan. Doh jî polîsan bi hinceta lêpirsîn heye bi ser mala Sedat Kurşun de girtin ji ber ku ne li mal bû nehate destgîrkirin. Doza li dijî du birayan dewam dike. Li navçeya Mêrdîn Kerboranê jî avêtin ser malan û kesek binçav kirin. Hêzên dewleta Tirk li Kerboranê bi ser gelek malan de girtin û di ser dagirtinan de zarokên welatiyê bi navê Mehmet Ridvan Ge rastî tundiyê hatin. Di dema serdagirtinê de Mehmet Ridvan Ge ne li malê bû, li maleke din jî welatiyê bi navê Mehmet Şêrîn De hate binçavkirin. Li girtiyên ku li dijî binpêkirinan derketin 11 roj cezayê hicreyê hat birîn. Girtiyên li Girtîgeha Tîpa F ya Edenê Bi telefonê bi malbatên xwe re axivîn, binpêkirinên mafan ragihandin. Girtiyan anî ziman ku binpêkirinên mafan ên wekî lêgerînên kêfî, heqaret, di dema sewka nexweşxaneyê de lêgerîna nava dev dewam dikin. Girtiyan got hevalên me li dijî helwesta gardiyanan ya kêfî derketine, 11 rojan cezayê hucreyê li wan hatiye birîn. Huseyîn Karaoğlan ê li dijî binpêkirinan çalakiya greva birçîbûnê de ye, di roja heştê de çalakiya xwe didomîne. Huseyîn Karaoğlan li Girtîgeha Ewlehiya Bilind hejmar yek ya Sincanê ji 11 Îlonê ve di çalakiya greva birçîbûnê de ye. Dixwaze ku sewk û surgun bêne rawestandin, girtî sewkî girtîgehên nêzî malbatên xwe bên kirin, cezayê dîsîplînê bêne rakirin, berdana şertê kontrola edlî bê pêkanîn, girtîgehên tîpên S, R û Y bêne girtin. Xwişka Karaoğlan ê ji sala 2016 ve girtî Fatma da zanîn ku bersiva serlêdanên têkildarî daxwazan nayê dayîn û bilêv kir ku birayê wê di roja heştê ya çalakiya greva birçîbûnê de dema vegera cihê xwe hewadariyê hatiye derbkirin. Got, Di wê kêliyê de êrîşî birayê min kirine. Dema dayika min çû hevdîtinê dîtiye ku her derê wî reş û şîn bûye. Bi kursî ve hatiye hatiye girêdan. Fatma Karaoğlan diyar kir ku nameyên ji birayê wê re tên şandin nadinê, nameyên ew dişîne jî nagihên xwediyên wan û got dixwaze sewkî girtîgeheke ku girtiyên siyasî lê ne bê kirin. Di 28 mijdarê de îşkence lê kirine û şandine hicreyeke din. Dibêje heke girtina min ya di vê hicreyê de bidomînin ez ê dest ji av û şekir jî berdim. Xwişka Karaoğlan anî ziman ku ew ê giliyê rêveberî û gardiyanên êrîş kirine bikin û banga bihîstiyariyê kir. Û Cemal Tanhan dema li ber mirinê bû hate berdan, îro jiyana xwe ji dest da. Girtiyê nexweş Cemal Tanhan yê 68 salî li girtîgeha Bolu Tîpa F dihat girtin. Sîh sal bûn li girtîgehan de dihate girtin. Piştî ku felc bû 23 Cotmehê rakirin nexweşxanê Eskîşehîr. Cemal Tanhan şeşê Mijdarê li nexweşxaneyê hate tahliyekirin û piştî 43 rojan li heman nexweşxaneyê jiyana xwe ji dest da. Malbat û xizmên wî ji bo girtina cenaze çûn Eskîşehîrê. Hat diyarkirin ku malbat wê cenazeyê Tanhan li Îzmîrê defin bike. Keça Cemal Ayşe Tanhan beriya çend rojan ji Ajansa Mezopotamya re gotibû. 27 Mijdarê em bi bijîşkê bavê min re axivîn, got me ava li ser kezeba wî kişandiye, em ê dermanên berê biguherin. Heke tedawî erênî derbas bibe em hewl bidin wî hişyar bikin. Lê rewşa bavê min her ku çû xerabtir bû. Ji ber ku di girtîgehê de bû dereng dest bi tedawiya wî kirin. Heke zûtir bihata tedawîkirin û li derve bûya dibe ku neketa vî halî. Komeleya Mafê Mirovan a Enqereyê jî ji bo berdana Tanhan di sala 2023 de çar caran serlêdan kir. ÎHAD'ê destnîşan kir ku serlêdanên xwe li Midûriyeta Giştî ya Girtîgehan û Komîsyona Lêkolînkirina Mafê Mirovan a Meclîsê kirine lê tu encam bi dest nexistine û Tanhan jî nehatiye tehliyekirin. Hevdîtina Silêman Ehmed bi parêzeran re tê astengkirin. Endamê Tîma Parêzerên Rojnamevanan Silêman Ehmed, parêzer Nerîman Ehmed ragihand ku zêdetirî deh caran e ji bo dîtina Silêman Ehmed serlêdan kirine lê destûr nedane ku ku bi miwekîlê xwe re hevdîtinê çêkin. Nerîman Ehmed derbarê hewlên ji bo hevdîtina li gel Silêman Ehmed de eşkerekirina çarenûsa wî ji ajansa Rojnewsê re axivî. Got hemû serlêdanên me û hewldanên me hatin redkirin û destûr nedan ku em dosya muwekîlê xwe bibînin û bixwînin. Astengkirina hevdîtina li gel Silêman Ehmed binpêkirina yasayî ye. Eger mirovek ji bo tiştekî bê sûcdarkirin divê parêzerê wî hebe û dosyayî bikare bixwîne lê desthilatdariya Herêma Başûr xala 144 a yasaya dadweriya Iraqê binpê dike. Li gorî vê yasayê tu hêz nikare bêyî parêzer îfadeyê bigire. Dewleta Tirk bi balafira bêmirov ya bombebarkirî êrîşê kantona Efrînê kir. Dewleta Tirk ya dagirker gundê Bêne yê ku girêdayî navçeya Şêrawe ya kantona Efrînê ye, cara duyem bombebaran kir û di encam de gundiyek birîndar bû. Li gundê Bêne yê Şêrawe ya Efrînê ji sala 2018 û vir ve Ji aliyê dewleta Tirk hatiye dagirkirin, baregeh û maleke girêdayî hikûmeta Şamê bûn hedefa êrîşên balafirên bêmirov ên bombebarkirî. Li gor agahiyan gundiyek birîndar bû û xesarên madî jî li herêmê çêbûne. Dewleta Tirk serê sibehê jî du baregehên li gundê Bêne ku aîdî hikûmeta Şamê ne bi balafirên bêmirov yên bombebarkirî bombe kiribû, di êrîşê de xesarên madî pêk hatin. Li Girê Spî di navbera çeteyan de şer derket, du çete hatin kuştin. Li Girê Spî yê dagirkirî di navbera çeteyên girêdayî dewleta Tirk de şer qewimî. Di encam de du çete hatin kuştin, pênc jî birîndar bûn. Li gorî nûçeya ANHA'yê li kantona Girê Spî doh di saetên piştî nîvro de di navbera çeteyên Koma Cebha El Şamiye ya girêdayî artêşa Tirk a dagirker de şer derket. Li gorî heman nûçeyê di encama şer de du çete hatin kuştin, pênc jî birîndar bûn. Hat zanîn şerê di navbera çeteyan de ji ber dizî û qaçaxçîtiyê derketiye û bi çekên sivik bi saetan berdewam kiriye. Komeleya Lêkolînên Kurd li Stenbolê rêveberiya xwe ya nû diyar kir. Çaremîn Kongreya Asayî ya Komeleya Lêkolînên Kurdî li avahiya wê ya li Fatîha Stenbolê pêk hat. Nûnerên partiyên siyasî û rêxistinên civaka sivîl jî di nav de gelek kes tevlî bûn. Hevserokê Komeleya Lêkolînên Kurdî Eyûp Subaşı diyar kir ku wan kevneşopiya Enstîtuya Kurd ya Stenbolê dewr girtiye û sal bi sal xurttir dibin. Hevseroka Komeleyê Remziye Alparslan jî destnîşan kir ku yek ji girîngtirîn xebat perwerdekirina zarokan e. Got ji bo zimanê me bikare xwe li ser piyan bigire xebatên tên kirin pir girîng in, em ê xebatên xwe hîn mezintir bikin û divê em bi hev re xwedî li vê mîrateyê derkevin. Zimanzan Zana Farqînî jî di kongreyê de axivî, got ya girîng ew e ku peyrewên me hebin, wê demê em dikarin bibêjin ku em bi ser ketine û ji bo vê jî divê bi qasî ji dest tê em saziyên xwe xurt bikin. Di encama kongreyê de Remzî Alparslan û Heno Ronak wekî hevserokên nû hatin hilbijartin. Gudanêja serê bi vê sibehê di Behra Marmayê de bi pîleya 5.1 erdhej çêbû. Li gorî daneyên Serokatiya Rêveberiya Rewşa Lezgîn û Afatê bi navenda Kendav Kendava Gemlîkê ya li Behra Marmarê bi pîleya 5.1 erdhejê rû da. Erdheja ku li peravên navçeya Mûdanya ya Bûrsayê çêbû bi kurahiya nêzî neh kîlometreyî kete Qeydan. Bajarên Stenbol, Bursa, Kocaelî û Sakarya jî bi erdhejê heziyan. hesiyan. Ev herêma Gemlikê ku ji vê derê botên ji bo Îmraliyê hevdîtina li Îmraliyê ji vê giravê radibin û diçin girava Îmraliyê. Volkana Merapi ya li Endonezyayê teqiya bi sê kîlometreyî xwelî bi hewa ket. Serokê Navenda Metirsiyên Jeolojîk û Volkan Volkonolojî ya Endonezyayê Hendra Gunawa diyar kir ku piştî teqînê xwelî ji derv ji devê çiyayê Merapi fûriyaye û bi qasî 3000 metreyî bilind bûye. Teqîn li girava Sumatrayê bi bi dema herêmî saet li 14 û 54 an dest pê kir heta niha tiştek bi kesî nehatiye heta ku ev nûçe hate amadekirin. Çiyayê Merapi 2891 metre bilind e û tê wateya Çiyayê Agir yek ji volkanên herî aktîf ên li Sumatrayê ye. Merapi di nava sîstema alarmê ya ji çar pîvanî de di asta sêyemîn de ye. Li Tanzanyayê jî lehî û hêzîna axê çêbû 47 kes mirin, 85 kes jî birîndar bûn. Li welatê Efrîkaya Rojhilata Rojhilat, Tanzanya ji ber lehiyê û hezîna axê 47 kesan jiyana xwe ji dest da, 85 kes birîndar bûn. Komîserê Herêma Manya Rayê Kîn Sendîga di daxuyaniya Sisiyê Mijdarê de got, Dermankirina 85 kesên ku hatine xilaskirin berdewam dike. Serokê Dewletê Samiya Suluhî Hasan jî di peyama bi dîmen de li got li gundê Kateş ê herêma Hanangê sed mal ji ber hezîna axê di bin hezazê de mane. Û nûçeya dawî roja 59an ya şerê Hamas Îsraîlê re li Xezayê zêdeyî 15,500 kes mirin. Şerê ku heftê cotmehê bi êrîşa Hamasê ya li ser Îsraîlê dest pê kir kete roja 59an. Agirbesta navbera aliyan heft heft rojan dewam kir û şer yekê mijdarê Ji nû ve dest pê kir. Li gorî bilançoya dawî ya Wezareta Tenduristiyê Hamasê ji heftê cotmeyê vir ve di bombardûmana Îsraîlê ya li ser Şerîda Xezayê de 15,523 kes hatin kuştin ku 70% ji wan jin û zarok in. Artêşa Îsraîlê jî li ser X Twitterê daxuyanî da û ragihand ku bi şev wan li 200 hedefî xistine. Hate gotin binesaziya terorîstan a li hundirê dibistanên li bakurê Şerîda Xezayê hatin îmhakirin. Berdevkê artêşa artêşê Daniel Hagarî êvara yek yekşemê daxuyanî da diyar kir ku artêş operasyona bêjahî ya li Şerîda Xezayê berfireh dike. Artêşa Îsraîlê diyar kir ku di operasyonên bêjayî de ji 27 Cotmehê û vir ve hin herêmên cuda yên li bakurê Xezayê kontrol kirine. Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu dawiya hefteyê ji bo êrîşek li ser başûrê Şerîda Xezayê biryar da. Heta niha dest li vê herêmê nehatibû werdan. Bakurê herêmê bi taybetî jî bajarê Xeza Ji destpêka şer û vir ve bi giranî tê bombekirin. Medya Filîstîn û Îsraîlê ragihand ku li Şerîda Rojava ya dagirkirî êrîşên hêzên Îsraîlê û şer dewam dike. Li gor stasyona radyoya Îsraîlê GLZ li Kalkilyayê du kes ji aliyê leşkerên Îsraîlê ve hatin kuştin. Li gorî ajansa nûçeyan ya Filîstînê Wafa jî yekîneyên Îsraîlê Li Deheşyayê 16 Filîstînî, li Kalkilyayê jî kesek girtine. Li gorî Wafayê li Cenînê neh, li Erîhayê jî şeş kes hatin girtin.